Nimûne ê navaroka wê wekî mij xwişka Suat wergirtî hozana wê ye helbet ew ji hozanvaneka pêşkeftî ye li devera Zaxo. Bilbila keç yan ku ya mê il bilbilê nêr ya sile ya aciz e. Boçî? Çunke berê xwe bidê em lêre dê dê remziyet yan ku cevengekê deyne tiştekî. Hindî bilbilê nêr têt ku bilbila bilbila xwe yanî qaneke teveke pêk ve bijîn ser wê hêlînê li ser wê dirê dibêjtê ne. Biştê madem te derdê me gehande mirova êdî ez li vêrê namînim. Divê ez biçim, ez bifirim. Çunke mirov her mirov in yanî jiyanê dirust dikin û dinyayê parêzin û helbet xwarin û vexwarina mirova li giyaye û li goştiye û li teyriye û li tewaliye û li paziye û li va tişta ye. Îca wextê mirov heta jiyanekî dirust dikin gelek jiyana têk didin. Çil teyra mesela teyrê ma sîça bilbilî çep çi di qefesê de. Ev bilbilê wê ciwan. Bila fêr bibî def nikteb nîşiyet û bixwînît û nerevît. Û ne bes bilbil û gelek teyrê dî. Yanî bo çî li welatekî Ewropa simûre dê li def min bi xwe ariya ket û çî te dorê wê te xwarê te bit bêt min dê hû çî dê hû yanî tiştekî azad xwe digehîtin. Kesê zulumkar dewrê berê xwe nabînîtin. Gelek cara mirov stranê te de dibînitin tu yê jiyanekê dirust dikey. Jiyanek belkî bo nimûne ez besê strana werzê pêncê bikem. Werzek te yê bi xwe çêkirî ne wekî wan her çar werza. Te hindek jiyanek ya tê de peyda kirî û livîneka tê de peyda kirî belkî tu xwe tu wê jiyanê de dibînî. Ev stran gotina te, rîsala te gelek cara te divêtin tesîrê vî guhdarê xwe bikey ku çi te di haletekê dî de wekî derwêşane an tesewufê. Helbet werzê pêncê mebesta me lê Ev çerxê azad e evê bi ser me de hatî. An evê bi ser me de tê. Ez bêjim bila em zor bi hêcet nebîn gel jiyanê. Hemî wexta mirov hekel azadiyê bigerê mirov şêt xwe azad kir. Bes çi? Azadî ne diyariyeke êk dide te te. Azadî ne guleke diçî boşekê key êk dide te. Ne. Azadî bi xwînê tê. Azadî bi xebatê tê. Azadî bi xwegorîkirinê tê. Yani weye em bijîn em azadî. Ji ber hindê jî tu fenê dibînî rîsalek? Helbet huner rîsaleka geleka mezin e û geleka geleka bi zehmet e û geleka giran e ne karekî sakar e huner. Ehmed berî çendê te gotî ji daxwazkirina gelek kes e ku ez albûmeka dî dirust kem. Ji ber hindê jî rengekî dî bû min ev albûme dirist kirî ku bêjîn ritmêt live û ûdek bîtin kemanek bitin û gîtarek bitin tenê van amîra ku ez bişêm berhemekî. Berî hingê te ne dirist kirin an jî xelkekî te boçî ne dirist kirin ew berhem. Berhemê xwe an te berhem nebûn tu boçî berhema zî bi zî dirist nakey. Bor bike berhemêt min manê mişkîla Arîşe li îre çiye digel min. Ew berhemêt ez dirust dikem hemî ew berhemin ev yê ku yanî hel mestirîn umr li welatê min guhê xwe bide tê heta biçîktirîn umr. Ew berhemêt ez dirust dikem ez hû pê de çim. Çunke hemî lanê jiyanê û zimanî û edebî û kultur û çanda hunerî bi xwe vedigirîtin. Ji ber ku ez gelek car dibêjim Vê dîmayê min babetek dirust kir çunke ez ê berê xwe demî ew şiyanî ku ez şêm vî hunerey pê bikeme bikeme wêneyekî ciwan pêşkêşî vî geley bikem barê min daniye. Yani ez bin ve qiriyam. Meseleka madî ye yan meseleka dî ye? Helbet, helbet ez bêjim heger hat û Pêgîrî û piştevanî û harîkarî bo hunermendê dirist bête kirin û bête pêşkêş kirin, halê me ev e nabît. Vê gavê ez Tu gel hindê de çi sîstem bêhne dirist kirin an çawa sîstemek bihête dirist kirin bo harîkarîkirina wan hunermenda ku helbet ez dibêjim harîkarîkirina wan hunermenda yanî harîkarîkirina Çêkirina stranê wan ne parek bû wan. Ez behsê vê me. Çawa sîstem bê? Çawa sîstem? Ez dibêjim ew kesên ku li hunerî bûyne bela. Bixne ber lêkolînê bira ev e ne karê te ye. Tu vî karî neşê bi rêve bibey. Vî karî mirovê dixwe teyn. Kesê dixwedan şiyanê dixwe teyn. Ew kesê li hunerî bûyne bela da bibirîne. Ew kesê huner vê huner lê bûye bela bila bên hindî nemirîne, hindî li janê ne, hindî saf in, hindî şiyan hene. Bila bêxine ber karî. Bîra mirovî Tehsîn Tahayê tê, tê Mihemed Şêxoyê tê, tu gelek hunermendê dî têtin yê çûyne rehmeta Xwedê. Belê. Mirov hindek kesê dî jî dibîne tu niyê di vî cîlî. Tu xwe berpirsiyar dibînî beramber hunerî. Ez xwe berpirsiyar dibînim wextê ez dibijime yekî bira herre bixwîne. Mes êk dê hûzanekî bû. An dê tekstekî helbestekî bû binî. Dê nîşan bidet ez nabêjim min bihêle. Çunke êk şêt bixwînît bigeyîte wî astê wî bît. Bes êkî wextê deng nebît û reng nebît û biçim nebît Tu neşê bike hunermend. Tu neşê bêjî here xwe bike hunermend. Yani ciyanê de gelek şûlê teyn mirov şêt bike. Şêt bibîte xebaz, şêt bibîte Belkî xebasekî serkeftî jî bitin. Şêt qîtarê pajû. Baştir ji hunermendekê ne baş bit. Şêt şêt bibîte tacir, şêt bibîte efserekê baş, şêt bibîte meselen mesela teyarekê baş. Bes ke êkî meselen bîj wela ez emrê min 25 sal an 20 sal e ege Xwedê nîgah û îlham û ev tişte ba bexşê wî nekiribin neşên bibîte hunermend. Hunermendî wisa nîne wekî nû ke em têgeştin. Hunermendî tiştê hunermend ew e ew kes hunermend e ew ê ku Xwedê dikete hunermend. Kes mirov neşên mirovekî bikene hunermend. Te zanî bija ji ber hindê ez bijim hindeka hunerê vê hunerê lê bûye bela. Hindekî şêtra bûyne li hunerî bûyne bela. Me divêt ev e bête cudakirin. Ji ber hindê ez çi dibêjim? Berhemekê nî min ê hey min negotiye ji te. Mesela teksta wê çi dibêjî? Dibêjî li çiya awaz revandin, li esmana stêr kuştine. Li çiya awaz revandine, li baxan gul perihtine, çi welat e dimeylînim. Li rastpeyvan saz dibin pend. Jina çinaxên ji hişê dimend. Mane dibay da xwe dibend, rêdariyê li kê vebînin. Ev ê ew derdê ku em şên pesnê li ser danê û pesnê bideynê bikeyne estiran. Em şên vî rengî gel gel wî tiştî baxivîn ew ê ku Me divê bêjîn bab û huner bila her bimînî ciwan, bila huner kirêt nebîtin. Çunke wextê ez êk stranekê bîştim, êk dibîşt ev e şiklê straneka êka îranî de ber hindê xweş e. Êkê dî dibêjît a ev strane şiklê ew ê hunermendê Tirkî de Quran ber hindê xweş e. Me nobî di nefs de bira. Çawa dî tu li mala xwe, li welatê xwe êkî beye Tehranê û ew cayê xwe şebû te û dê înî re bû. Ev e zewq nîne. Ev e ne zewq e bira. Keltûrê me wisa pîç bû? Wisa dê pîç bîte. Yani hêşta pîç nebûye. Bes ege hûp çi diyê pîç bû. Min zanî dîdareka xwe da çi got micela. Min nevê dibêjim ku hunerê Kurda yê bê Kurd e. Te çend gazinde hene wekû hunermendek? Em hez dikin tu bêjî. Bor bike min çi gazinde nîne. Gazinda min ew e em her baştir bibîn. Gazinda min ew e em Dê çawa baştir bîn Mihemed? Gazinda min ew e em çawa dişên xwe pêş bixînin, çawa dişên baştir bîn. Çawa dişên her hebîn. A min divêt ez gazindê bivê çendê bikim. Wekî dî ez gelek car dibêjim Ya Rebî, Ya Rebî Xwedê, heku ez neşiyam dahêneriyê û nîgahê nî derbêxim ji naxê xwe wekû hunermend, ez dijim bila min bez bî. Yani wextê ez geşme wê rodî ku ez neşêm îbdaê bikim, diviya ez bes kim. Diviya ez betal kim. Demek westiyan, westiyana. Hemû tiştê hey, westiyana hey. Wextê ez bînim hevalekî min î Swîdî hunermend e, teyara xwe şexsiya hey. Û ez ji Kurdistanê berê xwe demê ku ez deşên berhemekî çêke min îmkaniyat nîne ev e asteng in helbet. Wextê ez berê xwe bidemê yekî neşê stranekê bijît li Tirkiya an Îranê bes çend kiçik û çend grûpekê li dor wî zivirin û yê semayê dikin. Hema bo tiştekî tîcarî ez berê xwe demê ev milete an ew îmkaniyatê dayîne ber wî yanî ez aciz bim. Û dîsa dehîn careka dî li qada hunerî ya Kurdistanê gelek ev arîşê tê.